والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين. Dersa me îro tefsîra Keşşaf sûreyê Muhammed aleyhissalatu vesselam ayeta 22, 23 û daha pêş da înşallah Xweda bike nasîb miyeser bike. Ya Rabbî Qur'anê kelamê xwe di heyata me de fêhma wî, emelkirina pê ji me re, ji misilmana re, hakimiyeta wê ji her kesê re, ji misilmana re bikî nasîb hakimiyeta Qur'anê em ji te dixwazin. Ya Rabbî em tişkî nêka naxwazin, emelkirina pê dixwazin ji te, ji her kesî misilman û ehlê me te. Xelqê alemê fehel aseytum in tewelleytum en tufsidû fil ardî ve tuqatti'û erhamekum ulaikellezîne le'anehumullahu fe asammehum ve a'mâ ebsarehum. Fehel aseytum yanî in tewelleytum Eger ku hûn bibin mezin weya ku di hinkî qîraeta da ku hûn bêne welîkirinê yanî ji terefê hinka da teyînê we çê bibin hûn bibin ordû qumtanî bibin esker qumtanî û filan bibin bêvan bin di binê emrê wan da hûn herb û filan û bêvana bikin win nêzîkî ku en tufsidû fil ardî Hûn di erdê de îfsadê bikin, îfsada erdê ew e ku texrîba xaniyê xelqê, eşyayê wan ji hundir bide derxistinê û wan bide goçberkirinê û bîne hinkî di nêka li wan de re bide yê leştirmîşkirinê welhasil îfsada erdê ev e. Wa tuqatti'u erhamekum û erhamê xwe, eqrebayê xwe jî hûn îlişkiya wan a însaniyetê ji wan bibirin. Yanî ulaîkellezîne ewanê ku eger kî ku hûn bibin mezin hûn ê ewa îfsad û qet'a rehmê, îfsada erdê û qet'a rehmê û hukmê îlahî hûn ê asqiyê bidine asqîkirinê pê hukm nekin, hûn ê qanûnê merhemeta îlahî dev jê berdin û hûn ê Heta ji eqrebayê xwe re daha îlîşkiya bi eqrebatiyê wê nêbibirin. Xalqê alemê ulaîkellezîne ewana ew kes in kî le'enehumullah Xaliq le'netê li wan aniye. Çima le'netê li wan aniye? Çimkî îfsada erdê, bozguncîtiya di erdê de, texrîbatiya erdê û qet'a rehmê sebebê le'netê ye. Û feasammehum, Xweda wan ji sehkirina heqiyê kerr kiriye, we ema kor kiriye absarehum, çavê wan kor kiriye ji dîtina heqiyê. Menê. Dibê eseyte, eseytum, eseytu, eseyti lugetu ehlil Hicazî. Yanî ku bi demîr bi esayê va bizelxe, demîra muxateb gaîb Tesnî cemê pê ve bizelxe, luxetê ehlê Hicazê ye. Di vir de jî Quranê Kerîm eseytum tercîh bi vê delîl dibe delîla tercîha luxetê Hicazî ye. Ve emma benû Temîmîn feyeqûlûne esa, esa dibêjin, çima ewana demîrê pê ve nazelqîn. Îca demîrê pê ve nazelqîne. Ew fi'la ku li pey wê fi'lê, li pey esayê ew fi'la ku tê û en daxilê serê dibe, a demîrê bi wê fi'lê ve zerq. Dibin esa en tef'ele û esa en tef'elû ewa dibêjin. We la yulhiqûne ed-demaîre Benû Temîmî demîra lahiqê bi esayê ve nakin. We qera Apo Nafi bi kesrî sînî Fehel esîtum xwendiye. Wehwe xerîb in. Luxetekî xerîb e. Çima xerîb e? Çimkî îstîmal bûya wey nehatiye. Weqed nuqile el-kelamu min el-ğeybeti ile el-xitabi di pêşiya vê ayetê de. Temamî bi ğeybetê bû. Di vir de di vê ayetê kerîme va her du ayetê de ji ğeybetê întîqal bûye bi bal çi ve bi bal xîtabê ve ela terîqetîl îltîfat îltîfata ji ğeybetê bi bal xîtabê ve çima îltîfat kiriye ji ğeybetê bi bal xîtabê ve liyekûne ebleğe fî't-tewbîxî tewbîxê de daha mubal hun in ha win in yanî eger ku eger ku win bibin tiştekî serîkî îdarecîkî winê di erdê de vî îşê anêka bikin ê win win in winê bikin demek xalqê alemê teyîna wan dike wan belî dike daha ji tehdîda û ji ezabê Xwedê re daha dibine nêzîk. Seyda, efwen. Efend. Ez zolam îdarecîtî tu ji ku re ayetê derdixî? Seyda, tewelleytu meyana bêje ku min dernexe ez heqê te ye guhê min jê kir. Bise, deqekî. Di li ba te hep ku tu berê xwe bidî îdareciya ji wê der heye. Binê yanî în e'redtum anil îmanî. În tewelleytum yan în e'redtum anil îmanî. Sebren, sebren, isbir sebren cemîlen. Tamam. Em ana bên serê. Tamam. Fe in qulte, sual kî, Ma mana fehel aseytum? Mana fehel aseytum çi ye? Hel aseytum en tefsîrî zatî în tewelleytum cumlekî mu'terîde ye. Îca en tufsîdû tum failê îsmê aseytumê ye, en tufsîdû xeberê wî ye. Mana viya çi ye? Qultu manahu hel yuteweqqe'u minkumul îfsadu. Îfsad ji we tê beklemîşkirinê. Fe in qulte fe keyfe yesihu hadel kelamu? Wê tawe dibê fe hel aseytum en tufsidu fil ardî ve tuqettîmu erhamekum. Yanî wê nêzîkî van îşa dibin tê teweqqukirinê, tê întizarkirinê, tê bekletmîşkirinê ji we. Evan îşeqê Xwedê pê zane ku ê bikin nekin. Ev ê kirinê ne ê kirine Xwedê pê zane. Çima ne bi esayê aniye û bi helê aniye? A Fe in qulte fe keyfe yes'u hâzâ fî kelâmillâhi azze ve cel bi helê û bi esayê ve huve xaliq alîmun bîmâ kâne ve bîmâ yekûn. Alimê tiştê ku bîye û tiştê ku hê be Xwedê Teala pê dizane. Ê evana jî ew ê bibin, nebin, bikin, nekin, dikin, nakin Xwedê pê dizane. Çima gotiye hel eseytum bûye û hel eseytum en tufsidû gotiye? Qultu mana we ev e, Ennekum, hûn, lemma uhîde minkum wexta ku hat ehedkirinê, hat fehmkirinê ji we, Ennekum hûn ehiqqaû heqtirêk bi en yeqûle lekum ji we re bibêje kî kullu men zaqekum her evê ku te'ma we kiriye we erefe temrîdekum û nexweşîna we zaniye we rexawete eqdîkum fîl îmanî û sistayiya bi balantiya we ya bi îmanê zaniye. A Ennekum bi en yeqûle lekum kullu men zâxe ewa bibêje çi ew meriv? Bêje ya haûlâî ya ey gelî mêrikê ku Xweda dibê hel eseytum en tewel în tewelleytum en tufsidû ya haûlâî ma terewne hûn çi dibînin fikirê we gurişê we çi ye? Hel yuteweqqe'u minkum Yanî tê beklemîşkinê ji we, În tewelleytum umûren nasî, eger ku hûn emrê însana ra bibin waliyê emrê însana, îdareciyê emrê însana, we teemmertum aleyhim û hûn qebûla amirtiya li ser wan bikin, lîma tebeyyene mînkum, ji bo wî mayê ku zahir bûye ji we mîneşşewahidî, ji delîla, Welahet zahir biye minel mexayîlî ji xiyala de îca hel yuteweqqe'u minkum în tewelleytum tê teweqqukirinê ku en tufsidû fil ardî we tuqetti'û erhamekum hûn di erdê de îfsadê bikin hûn ê qet'a îlîşkiya eqrebatiyê bikin tê beklemişkirî nayê beklemişkirî tê kirin. Hel tufsidû. Min en tufsidu fil ardî ve tuqatti'u erhamekum tenahuran alel milkî, hûn ser milkê hevdu bikujin, wekî ana hûn milkê xelqê herin îşxal bikin, xelqê ji memleketê wan bidine derxistinê, we tehaluken alel dunya, xwe hîlak bikin li ser dunyayê, hema birî bira ji me re be û hûn têr ne. Xwedê zikê we têr neke înşallah. Ez olan. Ev ya mana ewil e. Efwen ez olan. Zemexşerî viya kiriye mana ewil mana de diya qîle îşaret dike. Ama tamamê tefsîra tamamê tefsîra binêrin. Mana ewil mana ewil. Kelîmekê rica bikim tek kelîmek. Belê ez olan. Kî dibe bira bibe. Xaliq Quran kî daniye, hukm kî daniye, qanûn kî daniye. Ê ku ji wê derê derkeve tev eynî ev in, firqa wan tev tune. Kî dibe bira bibe. Quran tamam mana ayetê em dibin lo. Mana ayetê în tewelleytum yanî win pişta xwe bidin kîtaba Xwedê. Mana wî ew e, ne mana tewelleytum. Hukmê Xwedê wî pişta xwe bidinê kî eynî manayê tê ser. Na, tewelleytum binê. Tewelleytum win görevekî üstlenmiş bikin. Binê ew tewellî ji ayrî mana ye. Tewelleytum do ji ber ku milê min ze kiribû bi hev diya jî mane dikena pêş de here. Tamam, Zemexşerî mana ewil, mana ewil mana yanî welayetê, yanî mana mesela görev alma distîne. Ama tamamê tefsîrê dinê binêrin lê, hûn jî karin binêrin. Yanî în tewelleytum. Bila ister bi wî mane, ister bi wî mane ke tiştê ku gotiye Rast e ne rast e? Sorun di vir de. Mana ayetê ew dibe ne ew dibe. Gotina me yek rast e ne rast e rast e. Ez zonim em em tefsîrê mane dikin ez tişkî di divê ma ê te tu tu tişkî di divê. Tu di alem ka di dayî. Ez tişkî mana ayetê yanî mana ewil binê ji sûreyê Quranê dîqat bike. Fehel aseytum yanî feleallekum în e'redtum an kitabillahi we sunnetî nebiyî Muhammed sal eger win binê Xweda wan tehdîd dike, Win eger pişta xwe bidin kîtaba Xwedê, sunneta pêxemberê Xweda, en tufsîdû fil erdî we tuqetîû erhamekum a. Îja Zemexşerî dibê, Fehel aseytum en în tewelleytum. Sebir bike ev viya jî manek e. Sebir bike ez jî manek im eynî mane. Îja li tefsîrê din jî win jî binêrin ha, tefsîrê din wisa mane nakin. Eynî manek im eynî mane tê. Weqîle, Qîleyî gotiye, În tewelleytum, Seyda, bi manayê e'radtum ve tewelleytum an dînillahî ve sunneti resûlî, tamam eynî. Ê eynî nîne, her du eynî nîne, ka tewelley. Sebren, sebir bike, eynî manayê derdixine. Eger ew ew hukmê ku Îlah ji te re şandiye ya Muhammed, ew sunneta ku ji te re şandiye, ew Qur'ana ku ji te re şandiye, Eger ku hûn ji wê eradê bikin, eger hûn pişta xwe bidin êkê, pişta xwe bidin sunnetê wî, eger ku hûn wisa bikin, eseytum en terci'û û umîd ku hûn ê vegerin îlâ mâ kuntum aleyhi fil cahiliyetî û serê û mayê ku hûn ji serê ne di cahiliyetê de, ew ji çi bû? Minel îfsadî fil ardî, ku hûn ê di erdê de fesadê çêkin, xaniyê xelqê xera kirin, bîtteğawurî, tamê, û wettenahubî, Bi texawurê, bi xaretê hûn ê hicûmê xelqê bikin, we tenabî hûn ê malê xelqê birevînin û we qetîl erhamî hûn ê rehma kesmiş bikin, bi muqatiletî ba'dil eqaribî hûn kî merivê xwe hûn ê bikujin, ba'den ba'dil eqaribî ba'den bi hevkirina hinkî meriva bi hinka ra, we we'dil benatî û hûn ê îdo we'da benata nîne, we'da amê ye. Çimkî we'da amê ye çima? Îro tib diye bir bir mesele vardır. Tib ke bi hezara bi sedhezara însan di rehma dê de temamîlen we'd dikin û dikujin û dabêjin. Evana teve ne eynî mana ne eynî mana. Eynî mana nînin. Eynî mana nînin. Mana ewil Musluman in emrê musulmana oslemîş dikin. Mana di diya ne musulman in a. Minê, mana di diya. Qanûnê Xwedê î'rad kirine nekirine, tewellî kirine nekirine. Qanûnê Xwedê qulamîş dikin nakin, nakin birê min nakin ya. Nana ez olam tu tişkî dixwazî manekî tamam lê here ez tişkî ji te navê me. Em em ayetê mane dikin ji me re başka daweka di tina. Em ayetê mane dikin. Ez divêm her du mane jev ayrî ne. Yek jê yek jê ayet xîtaba wî bi kafira re ye yek jê xîtaba wî bi însanê muslimanê ku Mesela em bêjin gureva xwe bi cî neyînin. A êja tu divê her du yek in. Ê de yekin yek tu zan her. Xweda eqilkî bide neyse neyse. Tamam ez zonam her. Kerem ke. Efendim Seyda. Efendim Seyda. Ez benî izna te hebe ez jî pirskî bikim. Kerem ke Seyda. Ji xwe Seyda Mele Şakir vê ihtirazê dike, esende tu jî îbaretê Zemexşerî mene dikî, Zemexşerî vê gotinê dibêje, tu tiştkî zêdetir nabêjî, ji ber wî qasî bila Seyda Mele Şakir deynekê. Yanî yalnîş e, ne yalnîş e, ew Zemexşerî wî şeklî mene kiriye. Aydî wî ye, ji me re çi eleqedar dike? Belê, lê belê min ev pirs kiribiye ez benî ew îbaretê pêşiyê de, Ennekum lîma uhide minkum. Ew ennekum xeberê wî bî kîjan min ew îbaret tam fehm Ey nekir. qulte manahu bak Seyda, qultu manahu ennekum hûn lîma uhîde minkum ji bo mayê ku hatiye fêhmkirinê ji we hatiye zanînê ji we ennekum ehiqqau hûn eheqtirê bi en yeqûle lekum ji we re bibê Kullu men zaqekum we arafe temrîdekum we rexawete uqûdîkum fîl eqdîkum fîl îmanî en yeqûle bibêje ya haûlay ji we re wa bêje ey gelî mêrika ma terewne û çi dibînin fikra we gurişa we çi ye çawa ye û çi ye hel yuteweqqe'u minkum în tewelleytum umûren nasî yanî Tê tewaqkurin, tê întizarkirin, ev mana eseytum e. Kuro tamam ew xeberê xeberê ennekum ji te dipirse wa dirêj neke ew ew xeberê ennekum ji te dipirse ehiqaû ye. Ehiqaû çi de wan ku xeberî wî. Erê ew xeber dipirse başa nabe îbaret sax mane ke. Belê. Ewil ewil min fêhm kir weke seyda ku bêje lîma uhide minkum ehiqaû min ku weke ê xist nabe failê uhide min ji ber wên pirs kir vê Na na sey. Na na. Tamam ez olam dewam ke ya Allah. Ve quri'e welleytum welleytum jî hatiye xwendinê ve fî qiraatî Seyyidina Eliyyin bin Ebî Talibin radiyallahu teala anhu tuwillîtum. Îca mana wî çi ye? Ey în tewellakum wilatun ğeşemetun, eger we bike mezin, ewan hinkî waliyê îdareciyê zalim, xerectum me'ehim, hûn jî bibin eskerê wan, hûn ê jî bi wan re derkevin, we meşeytum tehte lîwaihim, hûn ê bimeşin di binê efendim ewkê wan de, binê pûtikê wan de. Bayraqa wan. We efsedtum hûn ê îfsadê bikin, bi îfsadihim, bi îfsada wan hûn jî îfsadê bikin. A mana kî bi vê ew kî ku bûyayî mane kî. We quriye we tuqatti'u we teqatte'u jî hatiye xwendinê. Tuqatti'u qetta'a yuqatti'u tuqatti'u teqtî'e û we teqatte'u ja ku madî be teteqatte'u ye. Bavê te tekeserî, tekessurê têkî çi heft. Ulaîke îşaretun îlel mezkurîn. Ewanê ku Xwedê Teala behsa wan kir, Fehel eseytum în tewelleytum en tuqetti'û erhamekum tufsidû fil ardî ve tuqetti'û erhamekum a wana le'enehumullah le'neta Xweda li wan bîye yanî ku ê le'net li wan be. Yanî wekî ku em bên tiştê ku muheqequl wuqû e wekî ku waqi' bîye jî lanet li wan be bîye li îfsadihim çimkî erdê de îfsadê çêdikin we qet'ihim el erhame femena'ehim Xwedê ji wan men'i kiriye eltafehu lutfa xwe we xezelehim Xwedê wan bê yardim miştiye heta sammu heta ker bûne an îstîma'il mew'îzetî ji se'kirina we'za We hemû kor bûne an îbsarî terîqîl huda ji dîtina riya hîdayetê kûr bûne. We yecûzû durust e en yurîde billezîne amenû bi ellezîne amenû di ayetê keyfe ulaîke bi fehel aseytum în tewelleytum Fil ardî ve tuqatti'u erhamekum ulaike ellezîne le'anehumullahu ellezîne ve yecuzu en yurîde bi ellezîne amenû ev ellezîne amenû ayeta pêşîn e herhalde. Belê. Ayeta pêşî ne vê ya. Ya le je ew kir. Di da ellezîne amenû tune. Fehel aseytum în tewelleytum en tufsidû fil ardî ve tuqatti'û erhamekum ulaike ellezîne le'anehumullahu fe asammehum ve ama absarehum. Îca ev ya erhalda ayeta pêşîn e. Çima wisa kibêje? Ayet de tune, Seyda, ayetê pêşî de ji tune. He? Ayetê pêşî de ji tune. Ayeta pêşî ne dibê qul lezîne amenû lewla nuzîlet sûretun. Lewla nuzîlet sûretun. Ê ew bû ayeta berê bû erê. Ew e ellezîne ameniya wê derê Seyda. Erê aniye bira. Ew tefsîrê li nav ev ketiya. ويجوز أن يريد بالذين آمنوا المؤمنين الخلص الثابتين ئەوە مؤمنێ خالصێ ku di îmana xwe de sabit in. Berê mane ku ê ku di qelbê wan de nîfaq heye îja dibe mane dibe ku ev be jî. Dibe ku ev be jî îja وأنهم ewana ew ya tirî ku ku di behsa wan de ku ewana minafiq in. Zahîren îmana wan heye eslen minafiq in. Îja dibe ku Em wana minafiqa jê negirin, em îmênê xalis ji wan bigirin. A ew ser wê derê ye. Tamam. Dibe? Erê. He? Erê erê. Ve ennehum ew vana yeteşevvefûne îlel wehyî, îştiyaqa wan heye bi bal wehya îlahî ve dibê kelamê Rabbê me bila ji me re bên bi ji xwe eqil bigirin, fêhm bigirin, ji Rabbê xwe re taet û îbadet bikin. Ennehum yeteşevvefûne îzâ abta'a aleyhim, wexta ku wehî li ser wan dereng bikeve, îştiyaqa wan bi bal çi va? Wehyê ve çê. Fe îzâ unzilet sûretun fî ma'nel cîhadî, wexta ku sûretekî di mana herbê de nazil bibe ku rabin herin herbê bikin, a wê gavê ra'eytel minafiqîne fîmâ beynehum, tu dibînî ku minafiq di ara xwe de yadcerûne mînhâ, Jê rehetsiziyê dikin pê rehetsiz dibin. Xelkê alemê yanî dibe ku Seyda Mela Cemal çi Mela Cemal çi dibêje? A kerem ke Seyda. Ez benî ew ellezîne amenû di pêşiyê de tavî ji ellezîne amenû munafiq îmkan tune ku jê were îradekirin. Ellezîne amenû di pêşiyê de normal ehlê îmanê Ew fayda îman zeîf jê îstîsna kirin. Di mana ewil de. Vija di vê derê de amenû ew ê mu'minê xalis îdî vayê ku munafiqê di nav wa de ku xwe îmandar dane nîşandan îdî wa îstîsna dike. Belê. Efela yetedebberûnel Qur'ane Evana qey duşinca Quranê Kerîm kelamê Reb Xaliq nabin ku tê de înzar û îbşar heye, bi tebşîr heye tê de, nesîhet û we'ez tê de heye, tê de duşince bibin tiştê ku ê wan ji ezabê Xwedê weyaxud ji bêemriyê Xweda bide dûrkirinê. Tê de heye. Em ala qulûbin eqfaluha yanî bel ala qulûbin belkî li ser hingî qelba ye yan li ser hingî qelba ye eqfaluha eqfalê wan qelba yanî ewan qelba ser qelba qefil heye yanî ewan qelba kilîtlî ne kilîta wan venabe ku venebe ew kilît hîdayet jî nakeve wan qelba hîdayet nekevê kî Düşünca ku ji Quranê tedebir bistînin, eqil bistînin, fikir bistînin vegerin, ew ya ji wan re tune. Efela yetedebberûnel Qur'ane, Ewana düşünca Quranê nabin, ve yeteseffehûnehu, ku araştirmayê bikin, we ma fîhî, tiştê ku di Quranê de heye, mînel mewaizî, ji we'za, ji nesîheta, We zewacirî û ji tiştê ku men'ê meriv in men'a me dikin hûn ewa bikine ê wa bê serê we. We we'îdil usatî û di heqê ê ku bêemriya Xwedê bikin Xwedê Teala ez ê ewa ewa cehennemê û dê belayê û musîbetê bime wan de qey û duşince nabin heta la yecsurû heta ku cesaretê nekin Alel maasî li ser gunaha cesaretê nekin. Çima qala Xaliq got kî. Em ala qulûbin eqfaluha yanî zatê dev ji düşüncebûnê berde, değîl kî ku xwe yê düşünceyê bin tefekur û tesewirê bikin vegere, belkî li ser hingî qelba ye qeflê wan qelba. We em ku dibê em ala qulûbîn bîmana bel we hemzetu teqrîrî e li tescîlî aleyhim ji bo tescîlkirina muhirkirina li ser wan bi enne qulûbahum qelbê wan muqfeletun qefilandiye la yutewesselu îleyha nagije bi bal qelbê la yetewesselu îleyha nagije bi bal qelbê wan va zikrun zikr nagê qelbê wan. Yanî ku ji xwe düşünce bibin, tezekur bikin, tefekur bikin we ya zikrê Xwedê bikin ev ya nagihîje qelbê wan çimkî qelbê wan qapalî ye, qefil li ser. Wa an Qetadete, ji Qetadet rîwayet ewa heye. Piştî ku em ala qulûbin exfaluha be, ev. Îzen wellahî wê gavê bi Xweda son dixwim kî Yecidu fil Qur'anî zacîren an ma'siyetillahî, Evana di Qur'anê de tiştê ku men'a meriv bike ji gunaha, ji bêemriyê Xweda, ewî tê de dibînin. Dinêrin kî wa Xweda gotiye ê ku ewa bike dê ewa bîn me serî wî, ewa bike dê ewa çe wî bavê me cehenemê wisa dibînin. Lew tedebberûhû, eger ku duşince bibûna, wele tê de dibînin zêrik we tê de heye. Welakînehum, ewana exedû bil muteşabehî, ewana xwe bi muteşabehê ve girtine, ewan ayetên ku tam mana wan ne belî ye wekî bîtaşiyê ku gotiye Xwedê gotiye wela teqrebû selat. Gotiye ev ayetê kerîme ye û Xwedê Teala mene kiriye. Ê we entum sukara nabêje ema gotiye ewa Xwedê gotiye wela teqrebû. Eynî tiştê ewa bi wî awayî bi hevdû dine û dirwîşkirinê û tewfîq ji wan re tune, ewan zacira tê de nabînin, tê de düşünce nabînin. Îndî çawa bûne fehelekû ewana çûne hîlak. Feîn qulte sual kî ela em ela qulûbîn exfaluha qulûbîn aniye çi aniye nekîre aniye. Pekî tenkîr yan ji bo tehqîrê ye, ya ji bo tezîmê re ye, ya ji bo teqlîlê re ye, yanî tiştekî îlla faîdekî di tenkîrê de heye vira nêka bê tenkîra vira çi ye? Lîme nukiretil qulûbu we udîfetil eqfalu qefil hatine îzafekirinê îleya bi bal zemîra qulûba ve ne bal qulûba ve bal zemîra qulûba ve. Yeke sual kiye wa bibêjî qultu zê bêjim emme tenkîru qulûbîn ku gotiye fefîhî wechan. Di tenkîrê de du wecih hene. Bir. En yurade ala qulûbin qasîyetin mubhemîn emruha fî zalîke. Ku dibê em ala qulûbîn Yanî em ê ca ferdê kamil jê bigirin. Qulûbê ku di pîsîtiyê de, di nebaşiyê de, di xerabiyê de ku hişk in, emrê wan ne belî ye, di vê tedbîr û duşincê de ya em ê vî jê bigirin ferdê kamil. Ew rade û yaxud de nekîre em ê jê bigirin, em ê teqîlê jê bigirin. Ew rade ela ba'dil qulûbî wehye ew ba'dê qulûba jî Qulûbil minafiqîne, qelbê minafiqan. Wa emma îdafetul eqfalî, îdafa eqfalê bi bal demîra qelbê ve, ew ya felîennehu çima îdafe kiriye, yurîdul eqfalel muxtessete biha, yanî ew qeflê ku xasê bi qelb in, ne wekî qelbên Ku wekî di qeflê ku em dibînin li ser mala û dikana û bi kilîta tê vekirin û tê girtinê mehsûse ninin. Ew qeflê kî ku tê da di wî qelbî da duşinca bi bal emrê îlahî ve, bi bal îmanê ve, bi bal ku sibê ez hatime vê dinyayê xwediyê vê kaînatê kî ye, çi ye, Çi meseleyê emrikî û ji min re heye tune qaydê We în min şey'in îlla yusebbihu bihemdihî. Heywan jî tesbîhê Xwedê dikin ava va aneka ji ji naskirina Xwedê dahî dûr in. Weye eqfalul kufrî evana qeflê kufrê elletî ew qeflê kufrê ku îstexleqet ku bi xwe qapatmiş bûne fela tenfetihu ewan qefla venabin. Belê ez zona bes e ez îbarekî Behrul Ulûmê eva Ebû Heyyan li ser viya nîşanî we bidim ez ê ekran we parî kim û em ê bigirin. Îzna we pê hebe deqekî ez ji we re derxim. Ve quriye îqfa ala qulûbin îqfaluha bi mazerkî ca te xwend. Belê. Seyda wina ecele nekin. Îzna we pê hebe deqekî. Îbarekî xweş e ez wî jî nîşanî we bidim û hêja em bigirin. Ka sûreyê Muhammed deqekî. Ayeta me 22 e. 22, 23. Ebu Heyan te got? Ebu Heyan, ez vay derdixim ez ulan ez ê ekranê xwe li we parî kim Behrul Ulûm. Ez vay ekran parî dikim ha. Avê min we parî kir. Ebî Heyan nine El Behrul Muhît nine esê ye. Erê erê Behrul Muhît. Seyda ew istexlaqat mana wê çi bê ez benî? He? Ve hiye eqfalul kufri elletî istexlaqat çima bi elîf çima bi sîn û taê gotiye? Bi çînê yanî elletî istexlaqat. Yanî ku saret wekî îstehcere tînu yanî sare hecere, îstexleqet yanî ku sare muxleqet hatiye ku gergeye qapalî. Seyda, Hûn ekranê min dibînin ne wisa? Ez wilan. Fehel aseytum iltifatun lillezîne fî qulûbihim meredun. Yanî minafiq in. Eqbele bilxitabî aleyhim ala sebîli tewbîxî we tewqîfihim ala sû'î murtekibihim û endî li wê dewam dike, ez wî tevî naxwînim ji we re, em ewelem re în tewelleytum we qere'el cumhur în tewelleytum we ma'nahu în e'radtum anil îslamî we qale Qetadetu keyfe re'eytumil qewme hîne tewellew an kitabillahî elem yesfikû eddeme wel herame we qet'ûl erhame we ebdû er-Rehmane Edeqek ya zulam. Yuşîru îlâ mâ cera minel fitenî ba'de zemanî Resûlî sallallahu aleyhi ve sellem yanî minafiqa pê qesd dike. We qale Ke'b we Mihemed bun Ke'bîn we Ebul Aliye wel Kelbî în tewelleytum ey umûren nasî îja weka ku te got minel welayetî a tewelleytum ji welayetê ew çaxê we yeşhedû lehu qîraetun wel wellîtum e qîraetkî wisa jê ye ew mebnîye lil mef'ûlî we ala hâzâ qîle Li ser vê mena hanê nezelet fî fî çi? Fî fî ma beyne Haşim we Benî Ummeye. Wallahu alem ew e. Benî Haşim seyda we Benî Ummeye. We anî Nebiyî în tewelleytum în tewel în tewelleytum bi demmî taî wel wawî we kesrî lamî. În tewelleytum. În tewelleytum. Yanî ku bêne welîkirinê ji terefê wî ve wekî qîraetê Hezretî Elî. A, Ey în weleytum wîlayete cûrîn dexeltum îlâ dunyahum dûne îmamil edlî we ala me'na we ala we ala me'na în tewelleytum bit-te'zîbî we-tenkîlî we îxfalil erebî fî cahiliyetiha we sîretiha ewa dewam dike îja tê xorê Ewel Ezher, Seyda binêre, We qîle me'nahu în tewellakum en-nase we kullu ew denkî tê denkî ji mîkrofona kê ji we tê we kullu wekelekum Allahu îleyhim wel Ezher Seyda enne zalike xîtabun lil munafiqîne fî emril qîtalî we wellezî sebeqetil ayetu fîhî a iya çi ye? Ey în e'radtum an îmtîsalî emrîllahî fîl qîtalî. Binê mana Zemexşerî jî girt ha. Îja Zemexşerî di wê de re tiştekî digot, Were xorê, Seyda feasammehum we e'ma ebsarehum an terîqil huda we qale Zemexşerî, Le'enehumullahu liîfsadihim we qet'ihim el-erhame femene'ehum eltafehu we xezelehum heta emmû înteha we huwe ala terîqil î'tîzalî. Ev ya. Çunkî ev ê ku gunê kebaîr bike li ba wan ew ji Îslamê der tê. Loma Zemexşerî ew qas sert dişe ser. Kelîmekê rica bikim min ê. Belê zona. Tamam me fam kir tu çi dibêjî. Feqe birê min wellahî sume wellahî sume wellahî. Belê. Tu tamamê dinyayê bidî wan tu vê jî bira ehkamê îslamê vana pê.